îro mêvanê medresa îhlasî ya li Bitlisî ne. Ew medrese li taxa Gök Meydanê ya li serdestê Bitlisî hatiye avakirin. Medrese sala 1589 de bi aliyê Xanê Bitlisê Şerefxanê pêncemîn de hatiye avakirin. Di wî medresê de gorî dema xwe dersê tefsîr, astronomî, mantiq, kelam dihat xwendin. Li gorî dema xwe perwerdeyekî gelek baş di vê medresê de dihat dîtin. Şemseddîn Mevlana Mihemedê Şeranşî yek ji wan müderrisê navdar bû ku di vî medresê de ders dida. Medresê û avahiyên li derdorê medresê bi tevahî bi kevirî mirî hatine çêkirin. Medrese bi aliyê Rojhilat û Rojava ve hatiye çêkirin û cephe berî wî ber bi qibleyê ve ye. Çar aliyê medresê jî birç henin. Ew ha goristanên di nava medresê de ne, çend goristan di nav de ne, çend gor nav de ne. Goristanên Şerefxanê Duyemîn, yê Welî Şemseddîn, yê Ziyaettin Xan û çend kesên ku ji malbata Şerefxanan in di goristanên nav medresê de hatine weşartin. Bi mîmariyekî gelek xweş hatiye çêkirin. Naqş û xemlên li ser van keviran dide nîşan ku ked û zewqekî hêja hatiye çêkirin. Medrese xweyî manzareyekî gelek xweş e.
Tevahî Bitlisê bin lingî yekê xuya dike. Ew jî goristanekî di nava wî medresê de ye. Mixabin goristanên navê bi avayekî nehatiye xweyîkirin, tev kevirê wan şikestiye ew medrese û derdora wî mîmariyekî gelê Kurdan e û gelek e bi avayekî xweş bê xwedîkirin. Li Mixapin ne em dikarin xwedîkin ne jî kes xwedî derkevî. Ev goristan jî Şerefxanê duyemîn e. Avon dibînin çend kevirên gorî tev şikestîne. Evên ha ji bo me tev dîrok in. Çêkirina wan keviran bi senetekî gelek jor û hêja ye. Ew jî li mijgeftekî biçûk derdora medresê ye. Kutubxaneyê Bitlisê li hemberî medresê xuya dike. Evan li Mijgev de. Mîmariyekî gelek xweş e.
بتلس جیکی گلک دیروکیه لی آنگوری دیروک بینی خواه او نرکی خواه نابینی اوا ji goristaneke binê erdê min nêzî 10 gor li vir hejmart belkî zêdetir jî bî Zevrint nehatiye parastin û lembe ji tinenin lem wisa tarîx û yadke Bawer kim di vî avahiyê de çend çîlexane jî henin got dema wan medresan de çîlexane jî hebûn bawer kim ew a jî ciyekî mîna wisa ye Belê ewa medresa Îhlasiye ya li Bitlisê ye yê ku rêya wî bikevî geleke bê bibînî ew dîrokî ew avahî ji bo me gelek girîng e her sağ û silamet bin